Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Resûlê Xuda sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseke xwe ya şerîf de wiha kerem dike. Dibê heft sinifê însana hene Xuda wa dike bin siha erşê xwe de wê roja ku sih nîne îlla siha erşê Xuda heye. Ew kî ne wan heft sinifê însana? Yek jê ew îmamê ku yê adil be, edaletê bike, serok, mezin, dê êdî mezinê malbatê be, mezinê dewletekê be, mezinê karkerina be, îşçiyê xwe be, ê ku di bin destê wî de ne kî dibe bila bibe, ku ji wan re edaletê bike, ev îmam, ev serok jî di bin sa arşê Xwedê de ye. A di dua ew xortê ku di nav îbadetê Xwedê de mezin bûbê. Yanî xortaniya xwe di îbadet de derbas kiribê. Xortaniya xwe ne di xefletê de û di heramiyê de û di tiştê pûç û beredayê de derbas kiribê. Xortaniya ku Xwedê dayê de ev vê nîmetê di qenciyê de bişixulîne. Û yek ji wan jî ew zilamê ku qelbê wî bi mizgeftê ve her tim girêdayî be. Yanî dilê wî bi ser çûndina mizgeftê be. Û yek ji wan jî deheb zilamê ku ji bo Xwedê hej hevdû kiribin, ji bo Xwedê leb gihabine hev û ji bo Xwedê jî jeb qut bûbin. Yanî hejêkirina wan jî û xeyda wan jî ku ji bo Xwedê bê. Û yek ji wan a zilamekî ku pîrekeka mezin, xweşik û spehî, ji alî dinyayê ve xwedî rutbe, Dawa wî zilamî bike bal xirabiyê ve, ev zilamî jî bêje ez ji Xuda ditirsim. Yanî firset hatiye ber destê wî û bêje wela ji Xuda ditirsim. Weke Hezretî Yûsif got kirî, pêxemberê Xuda Hezretî Yûsif. Û êdî eksê vê jî çêdibe. Wadê ku êdî zilamek dawê li pîrekekê bike, zilamekî spehî û xweşik û mezin dawê li pîrekekê bike, ev pîrek jî bêje wela ez ji Xuda ditirsim. Evana jî di bin saha arşê Xwedê de ne. Û zilamekî ku sedeqeyek dabê bi destê xwe yî rastê wilo veşartibê ku nehiştibê destê wî çepê pê bihesê. Yanî xalîs bo Xwedê kiribê, riyayî tevlî nekiribî de. Û yek ji wan jî ew zilamê ku bi dizî, bi tenê Xuda anîbê bîra xwe, zikirê Xuda kiribê û ji tirsa Xwedê çavê wî hêstir kiribin. Evan heft sinifê însana kî dibê bila bibê, zilam dibê pîrek dibê ku ev wesf di wan de hebin avana di bin saha erşê Xuda de ne. Xuda me bigirênê ji van heft sinifan. Amîn. Wa axiru de'wana enî elhemdulillahî rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re min û Rebbê alemîn.